Ev dîmenên mija şeva çûyî ku xwe li bajarê Hesekê û tevahiya gundewarên wê girtibû. Ji ber vê mijê jî li çarxereya Sebbax a bajarê Hesekê qeza çêbûbû. Di encamê de tenên ziyanên madî rû dabûn. Bînerên hêja ev taxên bajarê Hesekê ne. Ema beriya çend kêliyan wek hûn dinerin mijeke xurt ketiye. Ji ber wê jî li çarxereya Sebax du erebeyan li hev daye. Ev jî weke hişyarî ye ji bo ajokaran ku ji ber mija xurt niha tevger Hema bêjin di nava bajêr de kêm bûye û divê jî ajokar ha ji xwe hebin. Li ser mijarê ajokarên herêmê jî ji Ronahî TV re axivîn. Ajokaran gotin, divê xelk û ajokar tev de bi endamê trafîkê re bibin alîkar da ku çûn û hatin Bi silametî be. Bo vê mijê dibê hayê mero ji mero hebe yanî va trafîk jî texsîr nakin derdikevin û mero hişyar dikin in û ser riya hayê mero ji mero hebe û mero misreh neke heya ji mero bê ji mero dernekeve ji ber ku mero dikevin newala di qeza çê dibin hadis çê dibin yanî çiqay hayê mero ji mero hebe di mijê di mero dernekeve baştir e. Wallah gerek ê şifêr gilkî hêdî bajo anka meselen do ez ji nêzîkî ev dewera etfaiyê heya cisir belkî ez ribek saetê mame rubaî vêxistî û dewê ê mijê vêxistî. Kereba mijê jî heye. Gelek hebûn dajotin. Bes şaştî ev e, kî li pêşe te yê tu nabîne. Heya sê metre tu ber xwe nabîne, heya çar metre tu ber xwe nabîne. Yanî do mijek xurt ketibû. Ev yek jî hişt ku trafîka Bakur û Rojhilatê Sûriyê têkeve nava tevgerê de. Her wiha bendên xwe yên kontrolê di nava bajaran de zêde kirin. Derbarê mijarê de endamê Rêveberiya Trafîkê Malik Mihemed ev ji Ronahî TV re got. Rast e ji xwe di van her du rojê derbas bû de mijek gelkî zêde çêdibe. Xasten di dema êvarî de heya destê sibê zû mij zêde dibe. Hêviya me ji hemû şifêran heye ku zêde hereket nekin, ne zêde darûrî be dernekevin ser riya. Ji ber mij êvarî xurt dibe ji bo selameta şifêra ye. Ji xwe wek dizanin niha me dewriyatê xwe di nav bajara jî difeelandî, me dewriyat zêde kirine. Em hişyariyê didin şifêra. Em selameta siyarê dinerin ku hazir be ji derketinê re. Em hêvî dikin ji hemû şifêra re ku teqeyîd bikin, teqeyîd bi qewanînê trafîkê bikin, selameta siyarê, dewê wan, keşafê wan şexal be, sir'eta zêde îstimal nekin, li ser riyê dirêj em bi hêvî nin ku sir'eta dimnî qanûnê di bimeşe.